مگو دستان او کملا خو ام بیجن هاوینی خوش کدوم چاد و دستان نها کیک شمدی نها مثلا دستانه که وای که به دستان همه بیجن چاد به دستان بیجن دستان ده بیجن دو چشید دستانه یک جی این کو جناف گل هاتیه گلری هاتیه بویه دستان یک دیجی ایکو نویسکار بو خود نویسینن ج آفرینریا خود نویسینن و مشهور دبن کevin nava gel dibin galeri jver rejid bejin destan yani yek galeri yek nivîskiye veca destanın galeri enweki destana metren İsa jera dibêjin ev destanın galeri jî dibêjin sê beşên wê hene yani di sên deman de destanın galeri dimeyin hatta îrotên demeka wê çi ye demeka wê büyerek tiştik diqewme di nav gundekî koxikekî welatekî derekî tiştek diqewme yani ew qewmandin dibe ku şerekê be eşqê be çi be diqewme piştî demekê din ev qewmîna henê li nav civakê deng dide dikeve gelek sohbet û şevbêrkan ev qismekê din hingî ku deng dide ji deva diçe devên din ji gunda diçe gundên din ji herêma diçe herêmê din êdî dengbêj vana dibêjin yani rola dengbêj evrada der belê rola dengbêja beşa di dua de dertê dengbêj êdî dibêjin belê mesela êdî vê çîroka meşhûr dengbêj helbet bi awaz û miqamê xwe bi şîroveya xwe bi hunera xwe wê belê wê rengekî didinê vêca dengbêj vê li hemû deverên welat heger ba Kurda be li hemû Kurdistanê heger derê gidin be em bêjin li Brîtanyayê be li wê derê yanî ji ber ku li ba me Kurda hêjam destpêkê ne ewan qonaxên xwe derbas kirine û ev bi xêra dengbêjan kekşemdîn digîje hemû deverên Kurdistanê Abdullah no em bêj mesela destanê me em bêj xêncî Kurda em çad dikarın vana yani hevcetî he mervan destana em bêjin ça bigîne gelê mayîn jî belê ez vê gotinê temam çünkü kekşemdîn efû bike niha mesela piştî vê dengbêjtiyê êdî çaşîd be qonaxa sisiya piştî ku li hemû deverên Kurdistanê geriya êdî qonaxek tê nivîskarên wî welatî van dengbêjan tiştên ku dibêjin van destanan êdî dinivîsînin datixînin ser kaxiz ew kaxiz dikeve kitêbxane êdî namre heta belê ev destan wisa diqede belê rastî bira nivîskarê me destan bêjî me û kê dinivîse bira van stranana jî binivîse ev stranê me yek ji wan danere û mesele bersiva pirsa din mesele çi ye wê çamê bidin nasandin ên din ji ber ku Kurd ji siyasetê bigire heta şivantiyê divê Kurd pêşî berjewendiyê xwe bizanbin meriv berjewendiyê xwe jî nizanbe meriv nikare welatekî jî avat bike pêbêjî ez gotinê tînim ser çi gotina min ev e divê em semyanê xwe em projeyên mezin deynin mesela em bêjin destanekî weke destana Memê Alan destana Metren İsa destanekî dî tu dikarî bixî filmekî mezin tu dikarî bixî müzikalekî mezin deynî ser sehneya Londonê yani senfonî van destana belê tu dikarî filmekî mezin çêkî yani niha operakî mezin tu operekî mezin çêkî tu bixî müzikalekî mezin tu bixî şanûyekî mezin bi hunerekî mezin dema te danî ser sehneya Londonê kekşemdîn wê xel bêjin ê bêjin ev destana Kurdan e wê bi vê ve wê Kurdistanê jî nas bike yani bi vê ve heger ku siyaseta Kurda heger ku bala xwe bide vê semyana Kurdan jî dikare gelek tişt siyaseta wê jî pêve were û dikare Kurd dikarin bi xêra van tişta yani bi xêra van numûneyên çandî hunerî dikarin gav ber bi serkeftinê ve jî biçin heger em wisa lê nexin dibe ku mümkün e doza Kurdistanê pir jî bidome yani divê em bikaribin ji xwe re kurtarêyan peyda bikin bi xêra müzîkê bi xêra dengê niha gelek deyî hebûna Kurda ji xwe di dinyayê de gelek caran tê terorîze kirin tê manipüle kirin Kurd dikarin bi xêra vana dikarin hebûn û mafa xwe dikarin bigîşin dîsa wan sînorên xwe yên heyî
جبر کو هبونا کرده تجاری دوینه نقاش کرن بله لی ام چقافان تشتا جی مشروع بکن در روی دنیای ده او قا کردستانی بونا مجی مشروع ده بله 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 ساعت خوش